Destnîşankirina 90 hezaran wekû bihayê birmîlê gaza spî ya ku bi hewlatiyan dihête dan, bûye cihê dilgiraniyê û hewlatî dibêjin, ev kujme di demê nûke de di şiyanên me de nîne û pêştir jî bi kujmê 55 hezaran hatiye belavkirin û di demê gehiştina nava senterê bajêrî de bihayê wê girantir lê kiriye. Corê razî û nerazî ez tenê bi te êk nimûne bînim hema dê babet teqrîben dê safî bide. Eger Zaxo tu berê xwe bidê senterê Zaxo ji alê rojhelatî ve dê tawka dê bîrê nefta tawkê bînê û ji alê rojavayî ve jî dê derwazeya Gumrikê Îbrahîm Xelîl bînê û ji xwe derwazeya Sêmalka û Welîdiya çi ne û ji alê başûrî ve jî bîrê nefta devera Silêvana yane. Yanî baş e bo çî heta nûke 90,000 bû Buhay êk bermîla naftê. Em vê hemî ji kêşê em ê têgihin. Baş e di heman dem de boçî deverê çiyayî û gundê di 55 hezara êk bermîlê din û senterê Zaxo 90 hezara. Wellahî xelk temamî ji vê biryarê ne razî ye rastî jî. Nizanim ev hikûmete hema di nav çav niqandinek û rabînekê de yanî nivistin û rabînekê de biryarekê didin îleh xelkê aciz û tûre bikitin. Yanî nizanim rojekê qurbanîdana vê hikûmetê bo vê xelkê çi ye ku ev xelkê hinde qurbanî dayî bo vê hikûmetê. Li ser vê yekê Wezîrê Samanên Sirûştî dibêjît, ev bihaye ji layê hikûmeta Iraqê ve hatiye diyarkirin û nebûna palawgehên palawtina neftê li herêmê bûye sedema bilindbûna vî bihayî. Bes vêca eve ez ez ê li dî ve û bawer bike ez ez gelekê herîs im ku ev nifta spî bigehîte miletî bi wextê xwe. Ege texîr kir, texîr heba. Texîr bû. Belê texîr bû. Û ne ne giran nebû, texîr bû. Texîra ewa hatî bi destê wezaretê nebû. Ege min mesafî heban û min întaca nifta spî kiriba, ez hema bi dahavînê gehîşte gehîte Nikongo. Bes ev nifta spî ji Iraqê têtin bi îtîfaq gel cenabê wezîr nifta federal. Dihête zanîn li sala 2018 û 19 û 20 salane hikûmeta navendî bira neftek bo Herêma Kurdistanê dihate hinartin ku dibûne 50 milyon lîtro bi êk bihayî li seranserî Iraqê dihate dabeşkirin. Lê di îsal de li dewrûberên bajêran bi kujmê 55 hezaran bihayê 200 lîtran hatibûye diyarkirin û di nûke de li nava senterê bajêrî bi kujmê 90 hezaran dihête belavkirin. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.